Belgeya hejmar 36. Belgeya rûpel 6 li PDF rûpel 10. Serokê dawî Emerxanê Şikak ji aliyê piraniya Kurdên Îranê û her wisa ji aliyê hikûmeta Îranê ve weke pîrên mezin yê girîng dihate hesibandin. Bi rûmeteke civakî ya hewbeş rêz ji vî dihate girtin. Lê bandora vî bi ser tewahiya eşîreta vî de nebû. Nebûna vê piştevaniya giştî ji serokên Kurd nîşaneya vê netifaqiyê ye ku di nav Kurdan de heye û bi awayekî berçav rêgir bûye ji hebûna rêkxistineke bi bandor ya Kurdî. Kurd ji ber ku li ser erdên xwe li hev nedikirin, eşîrên cor bi cor di nav xwe de jî ji hev vediqetiyan. Bi taybet têkiliya Kurdan ji herêmekê ve bo herêmeke din pir kêm e. Ev yek di dema zivistanê de wek astengî çalakiyên van jî lawaztir dike. Hevdîtina Simko digel Îngilîzan li Behrika Hewlêrê. Piştî vê hêrişa Tirkan ya bo ser Simko û kuştina hevjîna wî li gundê Şamanisê, Simko ji Bakurê Kurdistanê derbazî Başûrê Kurdistanê bûye û xwe gehandiye herêma Dêrê ya nêzî Hewlêrê û paşan çûye gundê Behrikê û zêdeyî mehekê li mala Cemîlaxayê Gerdî de maye. Pêdiviye vere gotin ku hingê Îngilîz li Iraqê hakim û serwer bûn û derbarê çarenûsa vilayeta Mûsilê û şorişa Şêx Mehmûd di navbera Tirkan û Îngilîzan de hevrikî û arîşe hebûn. Lewma di vê demê de hem Îngilîzan xwestine Simko û Şêx Mehmûd wekî givaşekê li dijî Tirkan bi kar bînin, hem jî Simko dixwaze bi danîna têkiliyan û her wisa wergirtina piştevaniya Îngilîzan cardin li dijî Tirk û Îranê serhildana xwe li dar bixe. Bo vê mebestê çend karbidestên Îngilîzan bi serperestiya Sîdî Edmonds li roja 6 heyva 11 ya sala 1922an li gundê Behrikê bi Simko û Seyid Taha û Ehmed Axayê birayê wî re dicivin. Simko di vê hevdîtinê de daxwazên xwe ji bona berdewamiya serhildanê û wergirtina piştgiriya Îngilîzan ji bo bi dewletbûna Kurdistanê bi wan re radigehîne. Edmonds ew hevdîtina di navbera xwe û Simko de bi vî awayî bas kiriye. Roja çarê Novembrê bi armanca gotûbêja digel Simko ez digel Line bi balafirê çûme Koyê. Roja pêncê Novembrê ez ber bi Hewlêrê rê ketim. Roja şeşê jî digel Line ku ji Koyê bi trombêlê hatibû û digel Ehmed Efendî û digel Little Deal em bi trombêlê bona hevdîtinê digel Simko ber bi gundê Behrikê rê ketin. Ji ber ku hevdîtin li gundê Behrikê bû ku ev gund yê eşîra Gerdî ye û ketiye 10 mayliya tenişta rêka Dêrê. Simko digel Ehmedê birayê xwe û du sê xizmên xwe yên mezin bi 20 kesan ve hatibû. Simko got ku ew hest bi acizbûneke taybet ji destê Îraniyan nake, ji ber ku çiqas ji destê Îraniyan êş û azar dîtiye, ev qas jî li van xistiye. Lê dixwaze ku tola xwe li Tirkan hilîne ji ber ku Tirkan soza piştevaniyê dabûne wî lê pişta xwe danê. Simko ji vê ku em gelek hewl didin Îraniyan aciz nekin heyrî mabû. Li ber vê ku hemû dizanin bi dirêjahiya sinûr Îraniyan digel Tirkan em ji Rewandiz û Ranyê derxistine û heta niha jî digel me şer dikin û hevkariya hevdu dikin. Simko got ku ev bi vê hêviyê hatibû ku Îngilîz amadehiya xwe nîşan bidin da ku li hemberî van du hikûmetan de ku dijminatiya van ya hevpar bi her du aliyan re heye piştevaniyê ji azadiya Kurdan bikin. Her wiha Ehmed Teqî ji zimanê Simko we gotûbêjan wiha vedigêre, Îngilîz û Tirk her du alî jî bi me re diravan dikin. Ew derheqê serbixweyî û serbestiya Kurdistanê her sozekê bidin û her gotinekê bêjin diravan dikin û me dixapînin. Îngilîz dixwazin ku hemû kurdekî vekî xulamokê xwe bi kar bînin û van bo destkeft û berjewendiyên xwe vekî meymûnan bi dilê xwe bireqisînin û me li hemberî neteweya me şermezar bikin ku ev yek bi min nahê qebûlkirin. Di demekê de ku ez ji cihê xwe reviyam û Tirkan hêrişî ser min kirin, li ser bingeha pêşniyar û rênîşandayîna Seyid Taha ez hatim herêma Dêrê ya nêzî Hewlêrê da ku bo hevdîtin û lihevkirina bi Îngilîzan re amade bim. Hakimê siyasî yê Îngilîzê di gel Seyid Taha bona dîtina min hatin vir. Di vê hevdîtinê de me bi dûr û dirêjî qise kir û min gotî, Ez Kurd im û li min qewimiye û ez dijminê hikûmeta Farsan li Îranê me. Vaye vê carê jî ez bûme dijminê Tirkan. Ji ber ku van hevjîna min kuştin û kurê min êxsîr kirin. Ve jî vate Îngilîzan gelek qise di gel komeleya Kurd li Stenbolê kiriye û ve hin soz jî dane wan. Lê ve tu sozeke xwe bi cih neaniye. Lewma Kurdan di gel Mistefa Kemal li hev kirin. Her wisa li Kurdistana Başûr jî ve îdareya hikûmeta Şêx Mehmûd têk da ve ev jî naçar kir ku di gel Kemaliyan li hev bikin û her wisa ev anîne Rewanduzê. Niha ez li cihê hemû Kurdekî li hemû Kurdistanê dibêjme we, ger hûn bo dana serxwebûnê bi Kurdistanê bi rastî bêne pêş û amade bin, Vê demê ez jî amade me û soz didim ku Kurdan di gel ve rêk bixim. Ger hûn vê yekê jî qebûl nakin, tenê daxwaza min ji ve ewa ye ku hevkariya min bikin. Da ku çi bi şerkirina digel Îranê yan jî bi lihevkirina digel van li ser bingeha qewl û sozên we bikaribim car din vegerim cihê xwe. Hakimê siyasî yê Îngilîz di bersivê de got, Carê hez dikim bizanim ku hûn derbider bûne ve çiqas pere ji bo dabînkirina hevcehiyên xwe pêdivî ye. Simko bersiva vî da, Me tu tiştek hevce nîne. Ez li vir mêvanê birayên xwe yên Kurd yên mêrxas im û her niha Şêx Mehmûdê hêja 500 lîreyên altûnî ji min re şandine. Vêca hakim got, Gelo te pê çawa ye ku em Seyid Taha bikin hakimê Rewandoz û Herîrê û her wisa Ehmed Axayê birayê te jî bikin hakimê Badînan? Simko bi vê pêşniyara hakimê siyasî dilgiran bû û got, Ez û Seyid Taha em tenê koçber in û em li dêrê rûniştine. Diyar e ku xelkê vê herêmê di dema şorişan de bi ve re bûne û min pêştir jî ji ve re zelal kir ku hekî hûn rast bikin, divê berî her tiştî hûn serbixweyî û azadiya Kurdistanê berçav bigirin. Danîna teşkîlata ji bo xelkê divêt li gor hezkirina akinciyên welat be nek li gor hezkirina min û te. Ez bawer im ku niyeta we ew e ku bi qebûlkirina vê daxwaziya we hûn me bikin dijminê Kurdistana Başûr û me li cem van sivik bikin. Hûn çima di cihê pirsa danîna hakim ji bo Rewandiz û Herîrê ûn basa tertîbat û teşkîlata awakirina serxwebûna Kurdistanê nakin û weke nûner min naşînin cem Şêx Mehmûd da ku ev jî di vê yekîtiyê de beşdar bibe? Hakimê siyasî piştî bîstekê bêdengbûn û hizirkirinê got, Ev daxwaziyên we ne bi min têne cîbicîkirin û ne jî têne qebûlkirin. Ji ber ku di desthilata min de nîne, kerem bike em herin Hewlêrê û li vir em ê nûnerê Samî ji Bexdayê bibînin da ku li ser van mijaran gotûbêjan bikin. Nameya Mistefa Kemal ji Şêx Mehmûdê Berzencî re. Di kelekela Şerê Yekem yê Cîhanî de dema ku sala 1916 Peymana Sykes-Pîko bi awayeke veşartî ji aliyê Îngilîz, Fransa û Rûsiyê ve ji bo parvekirina xaka Împeratoriya Osmanî hate lidarxistin, ji wê demê şûnda êdî Împeratoriya Osmanî, Almanya û Nemsa ber bi şikest û hilweşînê ve diçûn. Piştî bidawîhatina Şerê Yekem yê Cîhanî, Tirkên Lav bi rêbertiya Mistefa Kemal li sala 1919 de bi lidarxistina Kongreya Erzirom û Sêvasê hewl didan ku bona bidestxistina hevsozî û alîkariya kesayetiyên xwedî pêgeh û serok eşîrên Kurd belkî bikarin desthilata Tirkiyê ya piştî hilweşîna Xilafeta Osmanî bigirin dest xwe. Ji bo vê armancê bi şandina nameyan bo her aliyekî gelek qewl û soz bi van didan û wisa didan xuyakirin ku hikûmeta dahatî ya Kurdî vê hikûmeta hewpar ya Tirk û Kurdan be. Yek ji van nameyan jî ji bo heman armancê ji aliyê Mistefa Kemal ve bo Şêx Mehmûdê Berzincî hatiye şandin. Bi hûrbûna ji naveroka vê nameya Mistefa Kemal ji me re zelal dibe ku ev siyaseta navbirî û her wisa hevbîrên wî çi bandoreke neyînî li ser tevgera Şêx Mehmûd û pirsa Kurd bi giştî daniye. Her çend ku di peymana Sîver ya sala 1920 de bi hewla dîplomasî û lêzanîna Mistefa Paşa ya Mulkî, Brîtanyayê dixwast ku Bakurê Kurdistanê tevlî vilayeta Mûsilê bo heyameke diyarîkirî û bi awayeke otonom di bin çavdêriya van devere îdarekirin heta dema ku qedera van herêman ji aliyê hevalbendêt van ve vere yekalîkirin lê di sala 1923 an li Peymana Lozanê de bi pîlana Tirkan ew hevkêşe berevajî daxwaza Kurdan bi dawî hat. Û serbarê binpêkirina bendên Peymana Sîwerê vê carê hakimiyeta dewleta nû ya Tirkiyê bi sinûrên xwe yên niha we ji aliyê hevalbendên serkeftî li şerê yekem de bi fermî hate naskirin. Bi vî awayî derket ku Tirkan di vê serdemê de çiqas bi fêlbazî hewl dane ku bi mifahvergirtina ji hesta olî ya Kurdan Her wisa bi dana qewl û sozên bê bingeh bikarin Kurdan weke kartekê li dijî Brîtanya û aliyên dijberê xwe bi kar bînin û pişt re jî li dijî her cure mafeke Kurdan bisekinin. Belgeya hejmar 37 roja 13 heyva 3 sal 1919 Rêzdar Şêx Mehmûdê Berzencî Têkiliya we ya bihêz digel desthilata Osmanî hatiye zanîn û hest pê hatiye kirin. Encamên xirab yên Şerê Yekem ê Cîhanî pêş destpêkirina agirbesê derfeteke zêde da dijminê me ji bo lavazkirina dewlet, netewe û welatê me. Hêrişkirin gihîştiye asteke wisa ku êdî cihê qebûlkirinê nine. Dema ku Xilafeta Osmanî bi dawî hat, tu misilmaneke wisa nafikire ku welatê me bibe êxsîrê Ermeniyan û ew bi dilê xwe pêyên xwe bixin nava welatê me. Dijminê me her tim di hewla perçeperçekirin û êxsîrkirina gelê me de bûn. Ger hêz û baweriyek ji milet bê wergirtin, rewşa Stenbolê ji vê yekê xirabtir nabe ku niha tê dîtin. Ji bilî vê yekê hewce ye ku neteweya me yek be û hêz û şiyanên xwe nîşanî hemû cîhanê bide. Xeynî vê yekê tu rêyeke derbasbûnê û cihê xweragirtinê nemaye. Ew yek rê li ber erk û wezîfeya min û navnîşanê min digire. Lewma ez ê bilez dest bi karê leşkerî bikim. Û ez bawer im ku kesên fîdakar û welatparêz û îmandarên wekî we vê bi min re kar bikin. Vê carê heta Kongreya Erziromê ez ê ve bi tevahî agehdar bikim. Ez daxwaza hewl û têkoşîneke zaf li te dikim û bona belavkirina. Rêxistina millî di vê herêmê de ez bawer im ku em di gel evên ku vê carê li Kongreya Sêvasê de bi hev re kom dibin, em ê encameke baş û cihê xatircemiyê bi dest bînin. Hewceye ew propagendeyên ku Îngilîzan bi armanca xapandina ve di vê herêmê de belav kirine bêne bêbandorkirin. Nameguherîn û hevdîtina di navbera Simko û Şêx Mehmûd de. Belgeya hejmar 38. Nameya Şêx Mehmûd bo Simko. Roja çardeh heyva 12 sal 1922. Hewlêr. Qehremanê Kurdistanê Îsmaîl Axa. Renge hûn bizanin ku di rêka standina mafê gelê Kurd de min her tim fedakarî kiriye û rastî gelek nerehetiyan bûme. Îro bi hevkariya qehremanekî wek we bona gihiştina bi van hêviyan gelek hêvîdar im. Va dizanim ku hevcehî bi nivîsînê nake, ji ber ku dizanim hûn bi xwe dikarin pêşbînî bikin ku hekî em bê hêz û piştevan xwe bavêjin nava agirê berengariyê, te guman tun nebe ku ev kar vê bibe sedema jinavbirina kurdên belengaz. Ji ber ku heya niha bi awayeke fermî û bi tevahî serbixweyî bi kurdan nehatiye dan. Heta ku em jî bikarin li hemberî hikûmetan bisekinin. Serbarê vê yekê jî em ji daxwazkirina mafê xwe paşve nemane. Sê meh ji vê soza hikûmeta Brîtanyaya Mezin derbas dibe ku dabû me. Lê heya niha jî ti tiştek cîbicî nekiriye heta ku em jî nîşanî netewa xwe bidin û em hez bikin ku li ser heqê xwe şer bikin. Lewma naxwazim ku bê çine xwîna Kurdan vera rijandin. Hekî mafê me bi me bê bexşîn, her ji dûr ve dikarim hemû fermaneke hikûmeta Brîtanyaya Mezin li çarçoweya yasayê de bi cih bînim. Hekî hûn zêdetir hêviya têgehiştin û gotûbêjan dikin, kerema xwe verin Silêmaniyê. Îmza Şêx Mehmûd. Belgeya hejmar 39. Deqa nameya Simko bo Şêx Mehmûd. Roja 28 heyva yek sala 1923. Ji bo Hezretê Hukimdarê Kurdistanê Cenabê Şêx Mehmûd. Evro hemû nîşan ji şiyana Kurdistanê di ber dest û hukimdariya ve de ye. Em bo tu tiştî bê emriya te nakin û her tiştekî ku hûn emir bikin û berjewendiya miletê Kurd tê de hebe em ê bi qisa te bikin. Ez li devera Xoşnaw û li gundê Bêtvate me û daxwaza min ew e ku bême bajarê Silêmaniyê û hindek xeberên Kurdistana Îranê bo cenabê te bînim. Min komkirina karobarên Kurdistanê hevcehî bi têkilî û dostiniya bi Îngilîzan re ye. Bilez, Moxlis, Smaîl Şikak. Çi pêştir û çi jî piştî hevdîtina di navbera Simko û Şêx Mehmûd de, çend telegraf û nameguherîn di navbera Simko û Şêx Mehmûd de hatine encamdan. Simko li roja heşt heyva yek sala 1923 a ji bo seredana Şêx Mehmûd çûye bajarê Silêmaniyê û li vir bi merasimeka fermî di nava kernevaleke mezin de ji aliyê Şêx Mehmûd û xelkê Silêmaniyê ve hatiye pêşwazîkirin. Semko di heyama mana xwe li Silêmaniyê hewl daye ku li hevdîtinê xwe yên bi Şêx Mehmûd re bikare vî razî bike ku baweriya xwe bi Osmaniyan nehîne û çarenûsa şoreşa xwe bi Osmaniyan ve girê nede. Lê Şêx Mehmûd bi sedema hevsoziya olî. û bandora van sozên xapînok yên Tirkan ku bi rêka Ozdemir nûnerê Tirkan li Rewanduzê bi van dabû, bersiveke erênî nedaye Simko. Her wisa di vê dema hestiyar de Şêx Mehmûd nekariye têkiliyên xwe bi Îngilîzan re jî normal bike. Hewceye were gotin ku di vê demê de Refîq Hilmî û her wisa Mistefa Paşa ya Mulkî jî gelek caran heman nêrînên wekî Simko derbarê siyaseta wê demê ya Osmaniyan û Îngilîzan ya derheq Kurdan de gotibûne Şêx Mehmûd lê tu encameke vê tunebû. Simko li heyama mana xwe li Silêmaniyê piştî çendîn hevdîtinan digel Şêx Mehmûd çi bersiveke erênî bo dûrketina wî ji Tirkan û lihevkirina bi Îngilîzan re wernegirtiye. Her wisa Simko çi hêviyek bi piştevaniya Îngilîz jî nemaye ku di wê demê de li dijî Îranê piştevaniyê ji Simko bikin. Di vî çaxî de bi sedema jin we destpêkirina şerê di navbera Şêx Mehmûd û Îngilîzan, êdî Simko tê gihiştiye ku mana wî li Silêmaniyê bêfayde ye û pêşeroja vî jî ne zelal e. Lewma li roja 28 ê heyva sê sala 1923 an de ji bajarê Silêmaniyê derdikeve û vedigere derdora Rewanduzê. This disruption, we found some people still living who remember the British bombing 70 years ago. ئەمە دەگە حکوومەت ئەورای کرد لەو ڕوانزەی بووین ڕۆژێ پا وەختەکی 15 تەیارە لەو کوڕەکەی داتنە خوار وەڵڵا 15 ئەوە ئەو دەهاتن هەتا نیان هەتا چوونە ڕاستی دایرە ئێجا گرم گرم هەر 15 خۆ کرد ئەگەڕان و لە کوڕەکی ئاوا بوون 15 ی دەهاتن بە شەرەف زیان ئەمەیانە دا بە ئەمە سەقانیە وەڵڵاهی ئەو وەختی 12 و 13 ساڵ جێتر لە سەق دوو تا خان بە جان بێزار بوون شەڕن دەگا کرد دەگا دەگا. وەڵای قومبارەکە دەهات تەیارە دەهاتن قومبارەیان کڕیان دەدان حالەمەکەش هەموو چزانە دەگەر بەیانی هەر تا چوونە کەڕەکی هەندێکیش ئەچوونە چووینە شکەفتی ئاشی شێخی ئێرانە تەیارە ڕۆژی هەندێک جا سێ جا داتن. تەیارە هاتن وتی هاتنە من هەر وشێران وتم لە سەگی دەم دەخۆش کردم ئەمن و کبر کامە شای قومبەرێکی لە ئاردی دەم ئەمن نەکەتم ڕۆیشتم ڕۆشتمەدا ڕۆچی لە ناوان سینگم شەبیرم بریندار و گلم بریندار بوو بوو ئەما خوار ڕمی پێ کردم. Ordered to carry out the bomb. My pilot was a flying officer McNeil. We flew and commenced while McNeil, owning a wireless operator, took no action but just flew around the battlefield looking at, and then flew off. Little bit. I think, what is it, political expediency? Sozên Ozdemir û vegera Simko bo Tirkiyê. Piştî bêhêvîbûna Simko ji Îngilîzan û bi cih hêlana Silêmanî û hatina wî bo herêma Rewanduzê, li vir ji aliyê Ozdemir karbidestê Tirkiyê ve hindek qewl û soz bi Simko têne dayîn û ji rêya wî ve Simko têkiliyan bi hikûmeta Tirkiyê re dadinê û li vir çavnihêrê bersiva van bo çûna Tirkiyê û wergirtina piştevaniyê dimîne. Ji aliyekî din ve hikûmeta nû ya Tirkan di bin serokatiya Mistefa Kemal de ji bo xapandina Simko, ji bo ku nehêlin Îngilîz Simko li dijî van bikar bînin, wekî taktîka demkî digel rêdana bi Simko bo çûna nav Tirkiyê û radestkirina beşek ji darayî û malê zeftkirî yê wî û her wisa berdana Xosroyê kurê wî gelek qewlên bêcî dane Simko. Serbarê vê ku Simko di wê serdemê de heta radeyekê ketibû jêr bandora qewlûsozên Tirkan, lê vî jî xwestiye ku di vê rewşa aloz de wê helwêsta Tirkan weke derfetekê bona destpêkirina xebata xwe bi kar bîne. Di hevpeyvîna Simko ya digel rojnameya Akşam ya Tirkî û herwiha li nameya Simko bo Şêx Ebdurehmanê Seran de dîtingeh û siyasetên wê demê yên Simko derheq Tirk û Îngilîz û herwiha çarenûsa vilayeta Mûsilê û mafê Kurdan bi zelalî diyar in. Lê piştî evê ku Peymana Lozanê li rêkeft 24 ê heyva heft sala 1923 an de tê îmzakirin û nakokiyên di navbera Tirkan û Îngilîzan li ser qedera Mûsilê heta qasekê yek alî bûye, êdî Simko nekariye li Tirkiyê bimîne û careke din bi destê betal vegeriyaye ser sinûr û li derdora Çiyayê Dalamper li ser sinûrê di navbera Îran, Tirkiye û Iraqê de akincî bûye. Belgeya hejmar 40. Nameya Simko bo Şêx Ebdurehmanê Seran. Roja 26ê heyva 12 sala 1923. Serokê eşîra Dolako Şêx Ebdurehman Efendî yan Şêx Mela Ebdurehmanê Seran. Birayê min yê rêzdar, bi dil û can rêz û hurmetên xwe bo we dişînim. Ji wê demê ve ku ez ji vir dûr ketime, ji ber ku bi awayekî zelal min xeber ji ve tune bû, min gelek meraq dikir ku rewşa we bizanim. Carna ew kesên ku dihatin û diçûn, di derheqê we de xeber didane me. Lê ji ber ku hûn di rewşeke xirab de ne, dilê min hêsayî nedibû. Bi taybetî jî dema ku siyaseta Îngilîzan ya piştgiriya ji dijminê me yê ol û xwînê, vate Ermenî û Nastoriyan li dijî me berdewam e û dema ez vê tînim ber çavên xwe bêhtir xemgîn dibim. Bi fesadî û teşvîqa Seyd Taha Îngilîz bi ertêşekê ku ji Ermen û Siryana pêk tê wê hêrişî ser Şêx Mehmûd Efendî bikin. Divê em alîkariya Şêx Mehmûd bikin. Ancax bi vî awayî em ê bikarin serê dijminê xwe bidin tewandin. Ger hûn vê alîkariyê bikin, ez kefîl im ku vê hikûmeta me ya baş di warê madî û menewî de vê bi her awayî alîkariya we bike. Ger alîkarî nekin, ew hêza mel'ûn wê ve jî ji nav bibin. Vilayeta Mûsilê ku bi awayekî eşkere di nav hidûdê me yê millî de ye, armanca me ew e ku bi her awayî em Mûsilê cardin bistînin. Her wiha çawa ku ve heta îro li hemberî van dijminê me yên dînî de serê xwe netewand, eger hûn îro jî serê xwe li hemberî van de netewînin, bêguman hûn ê jî ji hikûmeta me ya adilane heqê xwe bistînin. Îngilîz û Feysel niyeta wan ew e ku ji xortên Ermen û Nastoriyan grûpên çekdar awa bikin û Başûr û Bakurê Kurdistanê ji hev weqetînin. Eger hûn vê daxwaziyê bi cih bînin, ev siyaseta wan vê îflas bike û ji îslamiyetê re jî vê xizmetekî mezin be. Rutbe û paye û kincên Îngilîzan şerefê nadin mirov. Şeref ew e ku em nebin êxsîrê dijminê xwe yê dîn û xwînê û giringiyê nedin malê dinyayê. Eger hûn halê min bipirsin, çawa ku hikûmetê kurê min radestî min kir, ji ber vê lutf û merhemeta ku nîşanî min da, ez ê hêj baştir bibim. Ez ê li benda encama xebat û xîreta we ya madî û mizgîniya başiya we bim. Îmza Simko. Belgeya hejmar 41 Deqa wergerandiya gotûbêja rojnameya Akşam ya Tirkî digel Simko. Sala heftem hejmar 2154 Rêkeft heftê heyva 10 sala 1924 Qedera eşîreke Kurd li Rojhilat. Serokê navdarê Kurd Simko bû cara yekem bi awayeke rasterast bas ji hindek bûyer û serpêhatiyên xwe ji peyamnêrê me re dike. Simko derheqê Mûsilê de dibêje, Zêdetir ji her kesî ez agehdar im, tu Kurdek nîne ku digel cudakirina Mûsilê ji Tirkiyê be. Ji peyamnêrê me yê taybetî. Simko serokê navdar yê eşîrên Kurd ku heyameke li bajarê Vanê ye, vî li rojhilata Anadolê û di navxweya Îranê de gelek alîgir hene. Min karî hevdîtinekê digel vî serokê navdar pêk bînim. Min ev li pêşberî avahiya pêşîn ya Konsulxaneya Rûsyê dît ku ew avahî bi kirê girtibû. Simko ciwanekî 35 salî, çalak û jîr, kêrhatî û peyt, bi heybet û micid e. Ew bi zimanên Tirkî, Farsî û Rûsî diaxiwe. Simko kum û şaşikeke hewrîşim ya rişîkirî li serê wî bû ku berhemeke destçêkirî ya xelkê herêmên sinûrî yên Îranê bû. Dema ku em digel Simko rûniştin û me dest bi axaftinê kir, piştî basekê li ser kok û binetara wî derheqê serhildan û şerên digel Îranê bi vî rengî boçûn û daxwaziyên xwe anîne ziman. Îranê digel hemû hewlên xwe nekarî artêşeke bihêz û şerker ava bike. Helbet yê ku zêde hewl bide karê zêdetir encam dide û vê destkefteke zêdetir hebe. Ew ê di dawî de artêşa xwe ava bikin. Lê eva tenê di forma xwe de vê artêş be. Ji ber ku leşkerên Fars şiyana wan ya şerkirinê sifr e. Ew tenê di zimanê xwe de vêrek û bicerg in. Her dema ku min şer digel Farsan hebûye her tim min ev têk şikandine. Di demên dawî de van erd û heya min weke milkê dewletê bexşîne Ermeniyan. Van erd û milkê taybetî yê malbata min ku me li Urmiye, Xoy û Selmasê hebû dane Ermeniyan û ev li ser akincî kirin. Di rewşeke wiha de berevanîkirin ji mafê xwe mijareke namûsî ye. Lewra min jî her bi vê armancê dest da çekê. Em li herêmeke sinûrî digel hêzên Îranê ketin nava şer de. Min top û miselsel û hindek çek hebûn ku me ji Ermeniyên Rûsiyê weke destkeft bi dest xistibûn. Di nava hêzên Îranî de gelek piledarên Ermenî jî hebûn. Şer ji van re gelekî îza û ji me re sanahî bû. Dema ku em li serkeftinê nizîk dibûn, ji nişkê we li hindek ciyan me leşkerên Tirk li hemberî xwe dîtin. Di demekê de ku bi sedema lawaziya Îraniyan nedihate hizra ti kesî ku ew ê bikarin dek û dolabeke wiha bigerînin, lê xuya bû ku van lahî ji Tirkiyê kiribûn ku hêzên sinûriyên Tirkiyê li dijî me hevkariya wan bikin. Lewma jî min zû fermana agirbesê da şervanên xwe. Li ber vê ku di berjewendiya malbat û eşîra me de ye ku em bi gotina hikûmeta Tirkiyê bikin û nabe em berê çekên xwe bidin Tirkiyê. Belku hewce ye ku em li gelê Tirkiyê hez bikin û zirarê negihînin wan. Dema ku min biryara agirbesê da, ji wê demê şûnda idî min dew ji her tiştê xwe li Îranê berda û ez çûme ser xaka bavê xwe Mihemed Paşa li Tirkiyê. Li vir ew hest di dilê min de pêk hat ku ez dikarim di nava aştî û aramiyê de bijîm. Ez tê gihîştim ku hekî Tirkiye piştgîriya Îranê bike, îmkana vê yekê nine ku ez serkeftinê bi dest bixim. Ez ji vir paşve vekişiyam û min top û çek û cebilxaneya xwe radestî hêzên sersinûr kirin û derbazî nava Tirkiyeyê bûm. Dema ku min pêyê xwe danî ser vê xaka ku min demên xweş yên zarokatiya xwe tê de derbas kiribûn, hesteke xweş. Di nava dilê min de çêbû ku cihê akincîbûna bavê min ez jî li xwe girtim. Endamên eşîra min kesên gelekî bixîret in û nikarin dest ji welat û wargehê xwe berdin. Lewra van hemiyan nekarî bêne vî alî û serbarê vê yekê jî dema ku ez derbazî vî alî bûm xelkekî zêde digel min bûn. Min dixwast ev cihên ku em tê de ne em awedan bikin û bi rêka pasdarî û çandiniyê ew xelk li jêr hukimdariya Tirkiyê de di nava aştî û azadiyê de bijîn. Lê hindek ji hevalên min rêgirî ji vê plana maqûl û baş kirin û nehêştin ku ew plan ser bigire. Kazim Çerkez ku ketibû pey min, bi awayeke îxanetkarane timayiya pere û zêr û tiştên binirx yê min kiribû. Wî digel piledarekî bi navê Necmeddîn li hev kiribûn û xwastibûn ku nav û navdeng û heybeta min li ber çavê desthilat û xelkê reş bikin. Bo vê armancê van fermandê rêzdar Mihemed Elî Beg li dijî min tûj kirin û bi hikûmetê ragihandin ku ez kesekî zirarbexş im bo Tirkiyê. Piştre Necmedîn Beg ez haydar kirim ku li gora vê fermana ku gehiştiye destê wî, ev daxwazê ji min dikin ku ez tevî malbata xwe herim Vanê û li vir ji rêka telgrafê ve digel berpirsekî payebilind biaxivim. Min yekser xwe amade kir û digel hevjîna xwe û çend xizmetkaran min tiştê xwe yên binirx hilgirtin û ber bi Vanê em bi rê ketin. Û bi qasî nîv demjimêrî ku mabû em bigihîjin Başkala em sekinîn û me xîvet hilda. Piştî heyamekê xizmetkarê min ez pê hesandim ku hêzên Tirkiyê xîveta me dorpêç kirine. Di vê demê de min dikarî yekser dest bidim çekê û çend serbazên emekdar birîndar bikim. Lê ev karê min vê ez wekî kesekî zirarbexş nîşanî Tirkiyê dabama. Û vê demê direv û buxtanên dijminên me vê hatibana cî û vê rast derketiban. Lewra min biryar da ku hevjîn û kurê xwe bispêrim vijdana Tirk û ez bi tenê reviyam. Di vê demê de gulleyek li hevjîna min ket û hevjîna min ya bêçare her li vir şehîd bû. Her wiha kurê min yê şeş salî jî bi navê Xusro hate destbiserkirin. Bila xwûna van goriyê netewe û hikûmetê be. Her çend ku Xosroyê kurê min li Sarî Qamîşê li cem Seîd Paşa jiyaneke baştir ji vê hebûye ku li cem min wek sêvî mezin be, niha jê em dibînin ku ew bi tirkî diaxiwe û dibêje ku ji vir bêzar bûye. Her çend ku ez ji vê yekê xatircem bim jî lê çi fayde heye? Li ber vê ku ew kesên rewşa jiyana wan wek ya min e, nabe bikeve dawa hestên xwe. Piştî revîna min li ber van hemû zextên ku li dijî min hatin bikaranîn, ez li tu cihî bi cih nebûm. Hikûmetê ragihand ku ew ê hemû wan kesa ceza bike ku min vihewînin. Lê min jî nexwest ku tu yek ji hevalên xwe tûj bikim ku li dijî hikûmetê bisekinin. Bo heyamekê ez derbider bûm û min astengî, birçîtî û êş û azareke zêde kêşa. Çûna min bo Îranê yan Rûsyê ji min re bi vateya xwekujiyê bû. Lewra di pêxema jiyan û mana xwe de min berê xwe da vilayeta Mûsilê ku di bin dagîrkarî û desthilata Îngilîzan de bû. Îngilîzan bi xweşhalî ve pêşwazî ji min kirin û karmendekî taybetî danîne ber destê min û bi min ragihandin ku digel yekim daxwaza min ew ê 500 kurdî digel ev qas pereyî ku ez bixwazim vê bixin ber destê min. Di nav daxwaziyan de jî tiştên wiha hebûn ku hesta min birîndar dikirin û qebûlkirina vê daxwazê jî vek vê bû ku tu namûsa xwe bifiroşî. Ez nefretê ji Seîd Taha û kesên wek wî dikim ku van karan dikin. Lewra min nekarî li pêşberî çavên hemû cîhanê karekî wisa astnizm hilbijêrim. Piştî çend rojan bîrkirinê min biryar da di cihê vê de ku xwe bifiroşim Îngilîzan û îxanetê bi ol û neteweya xwe bikim, ya baş ew e ku xwe radestî hikûmeta xwe bikim. Heta ger ew biryara min, min bibe ber darê îdamê jî. Piştî têkilîdanîna bi karbidestekî Tirk bi navê Ozdemir Beg re ez vegeriyame hundir. Hikûmet bav e. Heta ger bav digel zarokên xwe tund be jî û neheqî jî derheqê van de bike û li van bixe jî, nabe ev zarok li hember bavê xwe de bisekinin û hêja nine ku stûxarê bavê xwe nebin û rûmeta vî neparêzin. Ji ber ku ev roj vêver e ku ew bav neheqî û şaşiya xwe serrast bike. Heta ew ê ji şaşî û kêmasiyên zarokên xwe jî xweş be û wê qenciya van ser xwe rake. Her wek wê helwêsta ku min bi xwe gelek cara li hemberî endamên eşîra xwe nîşan daye. Ger ew yek ji aliyê hikûmeta min ve bi heman awayî nehê dîtin, ez ê dijayetiyê bikim. Ez li pêşberî hemû cîhanê radigehînim, hekî belgeyek hebe ku min û eşîra min kêmtirîn serpêçî û dijatî li hemberî hikûmet û gelê Tirkiyê hebûye û em zirarê digehînin van, hekî kesek heye ku îdiayek wisa bike bila bê û biselimîne, vê demê ez ê stûyê xwe bidim ber şûrê celladan. Îro ez li ser xaka bavê xwe û li hembêza birayê xwe de me. Lê ez di nava van de jî xwe di rewşeke nexweş û rezîlîtiyê de dibînim. Helbet ez ê bêtawaniya xwe biselimînim. Ez sipasdarê vî Xwedayî me ku jiyan bexşiye min û bi sedan carî canê min rizgar kiriye. Jiyan li cem min wê demê nirxa xwe heye ku ez şerafetmendane bijîm. Jiyaneke cuda ji wê li cem min tu nirxa vê nîne. Lewra selimandina wê rastiyê ku min îxanet li hikûmet û milet nekiriye bo min mijareke girîng û namûsî ye. Peyamnêrê rojnameya Akşam dibêje, Piştî evê ku Simko bas ji hikûmetê kir, Min derheqê kêşeya Mûsilê û Kurdan de pirs jê kir. Simko dibêje, Ez ecêbgirtî mame ku gelo mijareke bi navê pirsa Kurd û Tirk heye? Tiştekî wisa tê mejiyê mirov? Li vir li gor pêgeha me hemû mafek bi me tê dayîn û tu cidahiyek nahê dîtin. Kesek tune ye ku dijayetiya vê hikûmetê bike û nûnertiya Kurd û Tirk dike. Ger kesanek jî hebin gelek kêm in û bê pêgeh û xwefiroş in. Ne tenê xelkê têgehiştî û jîr heta xelkê asayî û Kurdên nexwendewar jî baş ji hevcehiya pêkve jiyana bi biratî digel neteweya Tirk tê digihîjin. Û di heman demê de dizanin ku dijminatiya digel neteweya han bi vateya mirinê ye ji bo man û serbixweyiya wan. Ya ku pêwendî bi kêşeya Mûsilê û rewşa vê herêmê û jiyana eşîrên vir ve heye, ez ji her kesî baştir dizanim ku çawa ye. Xelk û eşîrên wir di bin givaş û serkûteke wêrankar de jiyana xwe derbas dikin. Û bi bêtabî çavnihêrê alîkarî û piştgiriya me ne. Her hemû bêyî ku kesekî jê derbixim, bi bêtabî çavnihêriya vê rojê ne ku wê vegerin himbêza Tirkiyê û hindî ku bixwazî ev ji jiyana bindestiya Îngilîzan nerehet û bêzar in. Her çend ku niha li vir carna aramî û êminiyeke rêjeyî hebe jî, Eva jî li ber vê ye ku xelk carê hêvîdar in ku bi van zûkatiya vê rizgar bibin. Lê ger rojek bihêt ku ew vê hêviyê ji dest bidin, hingê Mûsil vê bibe gola xwînê. Ez tenê di vê pirsê de istixarê hikûmetê nabim. Ger Mûsil ji Tirkiyê bihê veqetandin û hikûmeta Tirkiyê jî razîbûna xwe li ser vê yekê nîşan bide. Baweriya we hebe ez û sedan serok hozên din yên vêrek hene ku em ê Mûsilê bikin gola xwînê û wê ev cih bibe goristana zaliman. Divê baweriyê bi vê yekê bikî, divê baweriyê bi vê yekê bikî. Peyamnêrê rojnameya Akşam dibêje, Dema Simko ev axaftina dikirin, Kelecaneke zêde hebû û agir ji çavên wî dibarî. Mirov dikarî tipa tipa dilê wî bibihîze. Ew kelecana wî, ew wateya digehand ku ew pilingê şerker piştî du salan bêdengiyê heta niha jî her sax e û wek têhniyekê li pey nêçîrekê digere ku hêrişî ser nêçîrê bike. Niha wê ev nêçîr peyda kiriye û amadeyî hêrişkirinê ye. Li gor vê lêkolîna taybetî ya ku min derbarê Simko de encam daye, ji vê rojê şûnda ku Simko dest bi bizavê kiriye, gihîştiye astekê ku herî kêm 20,000 kesî li dewra xwe bicivîne û rêbertiya wan bike. Gelo tu bêjî hikûmeta Îngilîz bo vê ku bikaribe kesekî wiha bi 20,000 alîgirên wî ve ji nav bibe dibe bi çend hezar kesî û çend milyon lîreyan û bi çend salan li dijî van têkoşînê bike? Ez bersiva wê yekê ji bo pisporan bi cih dihêlim û min ew pirs li Simko kir ku gelo tu dikarî bi çend kesan ve beşdariyê di têkoşîneke wiha de bikî? Simko jî got, Nikare hejmarê bêje, ji ber ku reng e hûn gumanê bikin ku ez zêde mezin dikim. Lê tu gumaneke min di wê yekê de nîne ku hemû Kurd û her wisa ev ciwanên Tirkan jî yên ku alîgirê slogana Peymana Millî ne, wê ji bo bidestveanîna vê armancê piştgiriya min bikin. Niha tenê li Silêmaniyê 15,000 kes ku Îngilîzan malên wan bombebaran kirine amade ne ku li dijî Îngilîzan hevkariya min bikin. Di nava sînorên vilayeta Mûsilê de jî kerb û bêzariya xelkê gihîştiye asteke wisa ku 150 serok hoz amade ne ku dest bidin çekê û di yekem derfetê de dest bi serhildanê bikin. Ev jî grûpeke amade ne. Li Cizîrê ne tenê Kurd û Tirk ji bo azadî û vegerandina Mûsilê agir berbûye wan, belku bi hezaran Erebî jî hez dikin ku ji zulma Îngilîzan rizgar bibin. Ez naxwazim ku navê malbatan eşkere bikim. Lê gelek name ji aliyê Erebên bajar û yên koçer ve ji min re tên û bangî min dikin. Peyamnêrê rojnameya Akşam dibêje, Hevdîtina min digel Simko di vir de bi dawî hat. Ez wek kesekî ku min ji nêz ve bûyer şopandine, ez ê çend notên xwe di vir de binivîsim. Yekem, Kurd neteweyeke misilman ê rêzdar û xwedî hêz e. Ev tu desthilatdarekî lawaz yê Îranî bi fermî nas nakin û serok eşîrên xwe di asta şahê Îranê de dibînin. Gelo neteweyek ku wisa be, melikekî wek Feysel yan desthilatdarên Iraqê wê çawa bikarin ku wan bixin bin destê xwe de? Bi taybetî ew Erebên ku niha jî piraniya wan wekî koçer jiyan dikin. Duyem, encama van propagandeyên bi zirar ku di nava Kurdên akinciyê Tirkî de dihatin kirin eşkere bûn û karvedan berevajiyê çavnêhriya van kesan bû ku ew propagande birêve dibirin. Niha hemû Kurd baş ji vê rastiyê hesiyane ku hêlana Mûsilê li nav Iraqê de û di bindestiya Îngilîzan de gefê li paşeroja wan dixwe. Ew yek wiha li wan dike ku berê xwe bidin kiryareke yek alîker wek çawa ku Simko basê dike. Sêyem, Simko serkirdeyekî hezkirî yê Kurdan e û karîna vê yekê heye ku Kurdan li dewra xwe bicivîne û xelk jî jê hez dike. Xelkê Îranê Simko bi pilingê şer binav dike. Mohra Simko li forma şêr de ye û peyva Simko li ser vî şêrî hatiye hilkolîn. Thank you.